Ez ê ayetan bixwînim hem ji Peymana Kevin hem jî ji Peymana Nû. Ji Peymana Kevin ji pirtûka Qiralan ya yekemîn Milûk el-Ewwel beşa 18 ayeta 21ê bibîse gotina Xwedê ji me re dibêje. Êliya nêzîkî hemûya netewê bû û got, Hûn ê heta kengî bi her du aliyan ve bikulin? Heta meta tu'erricûne beyne el-firqeteyn? Ger Xudan Xwedê be, li pey wî bimeşin. Lê heger Baal Xwedê ye, li pey wî herin. Û netewe, yanî şe'b, qet tu bersîv neda Êliya. Ji Încîla Metta, beşa pênca ayeta 23yan Xudan Îsa Mesîh va gotina dibêje, Bila gotina we erê erê an jî na na be. Heger tê bê erê, heke gotina te, bersiva te, cewaba te erê bê, bê erê. Zêdeyî wilo tişkî dê nebêje. Û heger cewaba te na bê, bê na. Zêdeyî wilo tişkî dê nebêje. Çima ya Xudan temam dike û dibêje, Ji vê zêdetir, yanî ji erê û na zêdetir, ji vê zêdetir ew ji yê xerab e. Ve kul ma zade ala zalike fehuwe min eşşerîr. Ji yê xerab e, ji îblîs e. Yanî Xweda dixwaze em bi heyata xwe, bi elaqeta xwe bi wî re em wadih bin. Elaqeta navbera me wî de, tiştê em ji aliyê wî dixwazin bere wadih bê, diyar bê. Xweda dixwaze ku dawetî me dike. Dawetî me dike û dixwaze ku di elaqeta xwe bi wî re qerara me hebe, biryara me hebe. Xweda naxwaze em erê na, erê na. Tu ji Mesîh hez dikê erê, te baweriya xwe bi wî aniya na. Çima? Tu hîn tu di ortê de maye. Xwedê dixwaze ku em, Xwedê dawetî me dike ku em biryara xwe bistînin. Û di biryara xwe de em gelekî diyar bin, em wadih bin. Çima Xweda vî tiştê dixwaze? Çima Xweda vê dawetê ji me re dişîne? Xweda vê dawetê ji me re dişîne ji ber ku ji ber ku armanca bingehîn, el-hedef el-esasî, ya Îblîs çi ye? Armanca wî bingehîn ew e ku naxwaze tu û Xweda li hev bin. Naxwaze ku tu di daxwaziya Xwedê de bî. Tu emrê Xwedê bi cî bînî. Îblîs naxwaze ku bibînê plana Xwedê ji heyata te re çêkiriye, tu di heyata xwe de pêk tînî. Vê naxwaze. Îblîs dema ku dibînê tu derbasî dêrê dibê. Dema ku dibînê tu kitêba pîroz vedikî, tu gotina Xwedê dixwînî, tu dixwazî fêrî gotina Xwedê bibê. Dema Îblîs dibînê ku. Ku tu dixwazî da têkilî di navbera te û Xwedê de geş bibê, mezin bibê, dema tu derbasî dêrê dibê, dema tu dixwazî guhdariya gotina Xwedê bikê, dema tu dixwazî tu dengê Xwedê bibîsê di heyata xwe de, di hemû aliyê heyata xwe de dengê Xweda wadih bê ji te re, Îblîs dîn dibê. Îblîs dîn dibê. Îblîs çi dike? Îblîs nax dixwaze ku bi hemû keda xwe, Îblîs bi hemû keda xwe, bi hemû derfetên xwe çi dike? Dixwaze ku têkiliyan xera bike, elaqata xera bike. Digerê ku însan bişkîne. Digerê ku Digerê ku elaqata însan bişkîne, xera bike. Naxwaze ku di malê de. Tu zarokê xwe, hûn li hev bin, hûn bi xweşî heyata xwe, roja xwe derbas bikin. Îblîs naxwazê dema ku tu tê dêrê bibînê ku tu şad bê dêrê de, Îblîs naxwazê ku vêya bibînê. Ji ber vê yeka hanê Îblîs çi dike? Îblîs li eno naxwazê bibînê însan di aştiyê de, di vehesiyê de, di aramiyê de, di hidû de heyata xwe derbas bike, Îblîs dîn dibe. Dixwaze her tiştî çêbike, her tilpekiyekê, eferata, meşakila, her tiştî derxîne pêşiya te. Ji bo çi? Ji bo tiştê tu dixwazê bikê, tu nekê. Ji bo tu negihê hedefa xwe. Ji bo ew tiştê ku vehesiyê, aştiyê, aramiyê ji heyata te re tînê, tu negihê. Tu nestînê. Çima? Îblîs dixwaze timî bibînê tu digirî, tu di êşekê de yî. Timî Îblîs dixwaze bibîne ku tu dinalê. Îblîs dixwaze timî bibîne ku tu destê xwe te daniye ber rûşkê xwe û tu rûniştiye û tu xemê dikişînî. Îblîs hez dike, pir şa dibe ta ku Îblîs bibîne tu wilo yî. Kitêba Pîroz dibêje dibê dibê ji ji nivîskarê Zebûrê çi dibêje? Ji nefsa xwe re dibêje, ji canê xwe re dibêje dibê dibê çima tu xemgîn î hey canê min? Hêviya xwe bi Xwedê ve girê bide. Çima tu di hundirê min de dinalînî? Ez ê bimînim perestina Xwedayê xwe bikim. Îblîs naxwaze. Naxwaze tu şa bibî, naxwaze tu perestina Xwedê bikî, tu îbadeta wî bikî, naxwaze tu bi Xweda re şa bibî. Îblîs dixwaze timî tu şikestî bî, timî tu di êşekê de bî, timî tu binalî, timî destê te li ber rûçikê te bê, timî tu digirî, timî tu lomê li Xwedê dikî û her tiştê ku çêbibe di heyata te de Îblîs ji te re dibêje dibê sebeb Xwedê ye, sebeb Xwedê ye, sebeb Xwedê ye. Gerek ji dev Xwedê berda. Ji bo wilo em dibînin pir caran çi mişkilek çêdibe em dibînin ewwel tişt însan dike têkiliya xwe bi Xwedê re xerab dike. Berî her tiştî, berî her tiştî têkiliya xwe bi Xwedê re xerab dike. Îblîs vî tiştî bi vî tiştî şa dibe. Tu dihêlî Îblîs kêf bike. Lano naxwaze te heyata xwe bi şabûnekê derbas bike. Digerê ku te bişkînî, digerê ku te bixapînî, gerê ku timî derewa te bikî û tu derewî wî bawer bikî. Îblîs hez nake tu derbasî dêrê bibî, hez nake tu kitêba pîroz vekî, hez nake tu fêrî gotina Xwedê bibî, hez nake ku tu tu bielimî, tu dengê Xweda bibîsî. Îblîs hez nake bibîne ku tu di eleqeta xwe bi Xwedê re tu şa dibî. Bi xwişk û birayên xwe yî bawermend re di eleqeta xwe bi wana re tu bi wan re şa yî. Îblîs naxwaze, dixwaze timî bihêle tu bi xwe bifikirî. Lê tu tu li xwe bigere, bi nefsa xwe bifikire, nefsa xwe bidelilêne. Xweda got çi? Xweda got gerek tu li nefsa xwe negerî. Tu bê ji birayê xwe ji tiştê tu ji xwe re hez dikî ji birayê xwe re hez bike. Yanî Xweda nabêjê min û we, nabêjê min û we li nefsa xwe bigerin. Bigerin ku hûn timî nefsa xwe têr bikin. Na, Xweda dibêjê dibê ew tiştê ku tu ji nefsa xwe re hez dikî ji birayê xwe re bixwaze û Xweda yê bidê birayê te û yê bidê te jî. Le'enno tab çima Xwedê naxwazê ku ez ji nefsa xwe re bixwazim? Helbet Xweda dixwazê ku tu ji xwe re lê bikî, tu tiştê qenc tu ji xwe re bixwazî, lê Xweda dibêje te dibê birayê te yên derdora te wa ji wî re neke. Li wexta ke ez tenê ji xwe re bixwazim, her cara ke ku ez bêm mehdara Xwedê û ez bêya Xwedan ez, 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 ka hezkirin? Xweda bersiva diaya bê hezkirin nake. Û heger diaya te bi hezkirin bê, tê destpêkê behsa nefsa xwe nekî. Tê timî li nefsa xwe negerê û ji dev bira xwişk û birayê xwe berdê. Îblîs hez dike dema ku nikarê te ji dêrê bikişînê, nikarê ku te di goktêva pîroz ji nav destê te bikişînê, nikarê ku te ji mehdara Xwedê bikişînê, Îblîs dibê hema bi kêmanî ez bihêlim ku timî behsa xwe bikî. Timî ji xwe re bixwazî, ji kesekî din re nexwazî. Yanî bihêlê. Têkiliya te bi Xweda re tenê ji bo te bê. Vala bê ji her tiştekî navê wê hez kirin. Dema ku tu timî ji xwe re bixwazî, yanî tu ne bi hezkirin dixwazî. Lê heger tu timî ji xeyrî xwe re bixwazî, ev hezkirin e. Tu ji birayê xwe re dixwazî, tiştê tu ji xwe re dixwazî. Ev daxwaziyê Îblîs in. Daxwaziyê Îblîs in û timî tu li xwe bigerî. Lê Xweda, daweta Xweda ji me re ne ev e. Daweta Xweda ji me re ku em daweta wî qebûl bikin û em biryara xwe bistînin. Em biryara xwe bistînin bi çi? Em guh nedin Îblîs. Em guh nedin derewê Îblîs. Bala xwe bidin. Di nameya Bitrus de, Bitrus çi dibêje? Beşa pênca ayeta heşta dibê li ser hişê xwe bin û hişyar bin. Çima? Dibê çimkî neyarê we Îblîs digerê. Neyarê we Îblîs digerê ku ka ew ê kî daqurtînê. Neyarê we Îblîs mîna şêrekî digerê ka ew ê kî daqurtînê. Yanî neyarê te, dijminê te Îblîs ji ber ku dîn bûye, dîn dibe dema dibînê ku tu şayî bi xwe dara, digerê ku çareyekê bibînê, digerê ku valahiyekê bibînê di heyata te de, biriya wê valahiya hanê ku karîbê te bixapînê, karîbê te daqurtînê, karîbê ku te ji mehdara Xwedê, ji elaqeta te ya bi Xwedê re a ku tu pir li ser wê westiyayî, a ku Mesîh xwîna xwe ji bo wê daye, digerî ku te ji wê derê derxînê. Di mehdara Xwedê de çi heye? Kitêba Pîroz dibêje dibê aştî heye, rehesî heye, aramî heye û azadî heye. Îblîs dixwaze te ji vana bikişînê, vana ji te birevînê. Wî çi bidê te ji bedela wê? Yê aştiyê bi te dê. Yê aramiyê bi te dê. Yê yê azadiyê bi te dê. Helbet na. Tiştkî nadê te ji xeyrî bindestiyê dê te. Te bindest bike. Û dawiyê jî. Jiyana herheyî ji te stand. Herheyî ê hebe lê ne li ba Xwedê. Bi Îblîs. Vê dixwazî Îblîs. Dixwazî hevala ji xwe re çêbike. Dosta ji xwe re çêbike. Îblîs naxwazî bi tenê herê cehnemê, ciyê ku ji bo wî hatê çêkirin. Dixwazî însana bi xwe re bibe. Heya jê bê, însana didê hev. Dixwazî ku wan bi xwe re bibe. Ji ber vê yekê Butrus dibêjê dibê li ser hişê xwe bin û hişyar bin. Çima? Çimkî neyarê we Îblîs mîna şêrekî digerê ka ew ê kî daqurtînê. Ji ber vê ya gereke tu biryara xwe zû zû bistînî. Gereke tu biryara xwe bistînî û biryara te ji bo dawiya heyata te bê. Ji bo dawiya heyata te bê jî. Ne tenê ji bo îro bê. Ez ê îro herim dêr û siba her siba Xwedê kirine. Na îro û siba û her car ez ê herim. Rewşa min çi bê ez ê herim. Ez nexweş bim, ez ne nexweş bim. Pir cara dema ku çîşkekê serê me dêşê em dibê em nikarin herin dêrê. Xêr a serê min dêşê. Ê dawet heye. Yalla em herin. Yaxî serê te dêşê. War wê de ê serêşiya min ê herê winda ez ez ê rehet bibim. Em herin dêrê. Wexta ku tu tê dêrê, esas tu tê mehdara Xwedê û xwişk û birayê xwe re. Li wê derê birînek te hebe, nexweşiyek te hebe, gorê ba xizmetkarên dêrê, birayê min, xwişka min, ez dêşim, ev nexweşiya min e, ev îhtiyaca min heye, ba min lê bikin, ji me re lê bikin. Xwedê te çêke. Tu li malê bimînî, bawer ke tu çê nabê. Were, were ba Xwedê, were, were mehdara Xwedê, were ba xwişk û birayên xwe, telefînê veke, ez dêşim, ez birîndar im, ez nexweş im, ji min re lê bikin. Bi vî şeklê hanê tu Îblîs te tu wî tu wî pir dêşînî. Tu dihêlî ku bi rastî Îblîs dîn bibê. Gerek tu biryara xwe bistînî. Çi hebê li pêşiya te, biryara te gereke gelekî wadih bê. Çi çê bibê? Ez ti carî karê xwe, eleqeta xwe bi Xwedê re ez ti carî nahêlim ku kêm bibê. Biryara xwe bistîne ji bo baweriya xwe. Mesîh dibêje, Bi rastî bi rastî ez ji we re dibêjim, yê baweriya xwe min tîne, Jiyana herheyî ji xwe re distîne. Jiyana herheyî çawa? Da ku tu baweriya xwe bi Mesîh bînî. Biryara xwe bistîne. Da ku tu heyata ebedî tu ji xwe re bistînî. Mesîh dayî te. Yê wek te rajî te ji xwe re bistîne. Bi biryara xwe tê bistînî. Bi baweriya xwe tê bistînî. Biryara xwe bide ji bo jiyana xwe. Tê çawa jiyana xwe derbas bikî. Tê têkiliya xwe bavêje ser kê? Têkiliya te yê li ser kê bê? Ser mirovekî lê li ser Xweda bê. Û li ser kîja Xwedayê? Xwedayê ku bi wî her tişt hatiye xulqandin, lê Xwedayekî ku senem a, Xwedayekî ku kesek nizanê bê ji ku derê hatiye, Xwedayekî ku keskî nafikirê ji xeyrî xwe pê ve, têkiliya te li ser kî ye? Biryara xwe bistîne ji bo ji bo pêşeroja xwe, ji bo karê xwe, ji bo musteqbelê xwe. Biryara xwe bistîne. Heyata xwe, jiyana xwe têk nav destê wî de. Têkiliya xwe bavê ji ser Mesîh. Bavê ji ser Îsa Mesîh yê ku ji bo te xwe can fida kir. Xwîna xwe ji bo te rijand. Ji ser xaçê daneket ji bo te. Mir û ji nav miriya rabû. Ji bo te, ne ji bo tiştî din. Ew Xweda ye, mirin nikarî wî bigirê. Lê ew hat, êşek kişand, hilkişiya ser xaçê, dest û lingê wî mêx kirin ji bo te, mir ji bo te. Wî xwe da mirinê. Kesek nikarîbû jiyana wî ji wî bistînê. Wî xwe da dest wa. Wî xwe da dest wa. Wî hişt ku li ser xaçê bê mêxkirin. Ji bo te, leno ji te hez dike. Û ew ji bo te di dîsa ji nav miriya re bû, da ku jiyana her heyî ji bo te hebê. Ji ber vê yekê biryara xwe bistîne. Zû bi zû biryara xwe bistîne. Ji bo baweriya xwe, ji bo heyata xwe, ji bo misteqbelê xwe, têkiliya xwe tê bavê li ser kê? Biryara xwe bistîne ji bo van tiştê hanê. Azadiya a ku Mesîh daye te, di wê azadiyê de bisebite. Di wê azadiyê de bimîne û nehêle ku Îblîs wê azadiyê ji te birevîne û te têkê bin destiyê de. Nehêle Îblîs te ji azadiyê derixîne û te bike ebdek. Xweda dema ku te baweriya xwe bi Mesîh anî, tu bûyî lawê wî, tu bûyî lawek ji Xweda re. Tu bûyî qîzek ji Xweda re. Nehêle Îblîs wê şanaziyê ji te bistîne û bihêle ku tu vegerê bibê ebdek. Biryara xwe bistîne ku tu nehêlê Îblîs vê vê xapandinê bi te bike. Bi bi navgîniya Rihê Pîroz heyata xwe derbas bike. Û dema tu bi navgîniya Rihê Pîroz heyata xwe derbas bikî, tu daxwaziya Îblîs nahêlî ku bi cî were di heyata te de. Lê daxwaziya Xweda di heyata te de bi cî were. Dema ku tu bi navgîniya rihê Xweda tu rojê xwe, heyata xwe derbas bikî. Bera ev biryara hanê di heyata te de mu'len bê, bera xuya bê. Baweriya xwe elan bike. Netirse ji wan mirovê ê ku dikarin bedenê bikujin. Lê ti reyedariya wa, sultana wa li ser rihê te tune ye. Û ji wî bitirse, ew ê ê ku sultana wî heye hem rih û hem jî bedenê bistîne. Ji wî bitirse, ji Xweda bitirse. Ê ku dikarî, ê ku dina, ê ku sultana wî heye li ser rih û bedenê jî. Biryara xwe elan bike, ber ev tiştê hanê xuya bê ji bo her însanekî. Berê ana dîsa min got. Dema ku kesek tê ji min pirs dike dibê te ji dev dînê xwe berda tu bûyî filah? Na ez nebûm filah, ez bûm şagirtê Mesîh û te hîn tu di tariyê de yî. We heya kengî tê di tariyê de bê? Heya hîn tu di bindestiyê de yî. Heya kengî tê di bindestiyê de bê? Heya kengî tê bindest bê? Ê min şikir ji Xwedê re ez ji bindestiyê derketim. Ez bûm lawek ji Xwedê re û te hîn tu ebdî ji Îblîs re. Elan bike, ji keskî netirse. Bihêle ku ev elana hanê xuya bê ber çavê her însanekî. Mirov in, gelek mirov hene bi hewceyî ku tu elan bikî. Bi hewce ne ku tu ji wan re bêjî ez te dawetî dêrê dikim. Were. Hinek hene dixwazin ku kesek dawetî wan bike werin dêrê gotina Xwedê bibîsin. Dixwazin. Taban dizanin ku dêr heye, dizanin ku civîn heye lê pir cara Îblîs wan menع dike. Lê dixwazin dema ku kesek dawetê wan bike yê bên. Yê bên. Ez yek ji wan bûm. Kesek bi bi teqrîben dew du saeta bi me re em di nîqaşê de bûn min bi gotinî wî bawer nekir. Dawiya dawiyê piştî ez meşî û min ji dev wî berda û min got Ti qenaeta min bi gotinê te nehat. Lê di dawiyê de gote min, got saet 10 civîna min dêrê heye. Ez te dawet dikim got tu bi min re werî. Û ez pê re çûm. Û ji bo wê daweta hanê min baweriya xwe bi Mesîh anî. Ji dûv wê daweta hanê. Ne ji dûv wê nîqaşa ku di navbera me de çêbû. Nayê bîra min çi nîqaş bû. Helbet ser Mesîh bû û ser eqîda min bû lê di dawiyê de gotina a di serê min de ma û gotina a ku ji bo wê ez hatim dêrê û min baweriya xwe bi Mesîh anî ew bû ku dawetî min kir ez pê re herim dêrê. Elam bike. Ji keskî netirse. Tu ne ji mirovan ditirsê, tu ji Îblîs ditirsê dema ku tu baweriya xwe vedişêrê. Elam bike. Nehêle ev tiştê hanê veşartê bimînê. Gelek hene bi hewceyî Baweriya estan bi hewceyê wê ne. Xelasiya estan bi hewceyê wê xelasiyê ne. Qenc zanîbe, daxwaziya Xweda ji te re û ji xeyrî te re, ji her însanekî re. Daxwaziya Xweda no emrê te têr bike ji xêra xwe. Emrê te têr bike. Rojê te heyata te têr bike ji xêra xwe. Divê yuşbe bil xeyrî umrek. Ev daxwaziya wî ye. Ji bo te û ji bo gelek mirovên din jî. Ji ber vê yekê elam bike baweriya xwe, wê biryarê bistîne û ji Xweda re, heyata xwe ji Xweda re bieyşe. Biryarê bistîne, qerarê bistîne, heyata xwe têkiliya xwe bavêje ser kê? Têkiliya te li ser kîja Xwedayî bê? Biryara xwe bistîne û madem tu dizanî Mesîh ji bo te hilkişiya ser xaçê, ji bo te mir û roja siya ji nav miriya re bû, biryara xwe zû bi zû bistîne û dilê xwe ji Xweda Îsa Mesîh re veke û bibe lawek ji Xweda re, bibe qîzek ji Xweda re. Daxwaziyên Xweda, sozên Xweda ji bo te pir hene. Sozên Xweda û daxwaziyên wî ji bo te tev xêr û xweşî ne, tev şahî û azadî ye. Daxwaziyên Xweda ji bo te xêrê dike jiyana te de. Jiyanê bi xwe didê te. Dûrî Xweda ti carî tu jiyanê nabînî. Mesîh dibêje, Ez im rê rastî û jiyan. Em bi hev re şipiya bisekinin û em li mê bikin. Haleluya. Bavê me hêja Em îro ya Xwedan vê biryarê li ber te didin. Em ji te re dibêjin erê ey Xwedan û em tişkî din ser wê zêde nakin. Em ji te re dibêjin erê em dixwazin jiyana xwe di nav destê te de derbas bikin. Têkiliya xwe em bavêjin ser te hey Xwedan. Em dilê xwe ji te re vedikin. Em ji te re dibêjin erê hey Xwedan, derbasî dilê me bibe, derbasî jiyana me bibe. Em ji te re dibêjin erê hey Xwedan, em te qebûl dikin Xudan. Em te qebûl dikin Serwer, em te qebûl dikin ew Xwedayê ê ku jiyana me tev di nav destê wî de bê. Jiyana me tev li gor daxwaziya te, li gor gotina te derbas bibe hey Xwedan. Em ji te re dibêjin erê hey Xwedan Îsa Mesîh, em te qebûl dikin. Ku te Xwedayê me bê. Ku tu şivanê me bê, tu rêberê me bê. Çimkî ey Xwedan, ger tu şivanê me bê kêmasiya me çêne. Bila navê te bilind û pîroz bibê li her derê, di jiyana me teva de, di jiyana her mirovekî de ey Xwedan, bila daxwaziya te bê, wek li ezmanan, li ser rûyê erdê, di jiyana me de jî bi navê Îsa Mesîh bi cî were ey Xwedayê me Îsa Mesîh. Di jiyana zarokên me de jî bi cî were. Bera navê te pîroz be ey Xwedayê me, bi dengê me nivîsê û bi pêk tîne. Nemeta Xwedan Îsa Mesîh, hezkirina Bavê me ezmana û beşdariya Rihê Pîroz bi me hemiya re bê û di jiyana me de bidomî. Gelê Xwedan tev bibêjin, Emîn. Aleluya.